دەم باش هەوانە هێژا و دەلال ئەزی ئیرۆ ژۆرە سێپانێک بدم نیشان ئەو سێپان ji zimanên biyanî dike zimanê Kurdî jêr nivîsê çêdikê kesê ku bixwaze hînî Kurdî bê dikare vê sêpanê daxînê helbet ev sêpan bi gelek zimana jî tê bikaranîn hûn dikarin wan zimana jî hilbijêrin sêpana ku me basê dikir navê wê zTranslate e zTranslate pêşî yekemîn em ê bikevin nivîsê zTranslate binivîsin paşê jî em ê bêbarke û paşê jî em ê bêveke ga me vekir dibêje hûn dixwazin bila bi kîjan zimanî wergerê bike ya jêrnivîsê me pêl Kurdî kurmanjî kir helbet soranî jî çê dibe em ê bê next gava me got next em ê ji xwe re bikevin YouTubeê em ketin YouTubeê dibêje tiştekî binivîse de ku çê bê em ê navê qenala xwe binivîsin Çanda Kurdan û li vir derket paşê pêl navê xwe dikim li vê derê dibe vîdeoyê û li jêr min vîdeoyeke bi tirkî çêkiribû jêrnivîs bi Kurdî bû ez pêlê dikim û bila ji min re wergerîn ez hinekî bidime pêş Turistler için yapılmış şeyler vardır. Turistler için yapılmış şeyler vardır. Şu an me bu xwe Kurdî nivîsand bû. Mesela turist bu Kurdî ji xwe turîst e û îçin ji bo ye şeyler tişt erê ve em bêjim dîsa hinekî bin pêşî aîle çi ye malbat ev na gelek tiştan rast dinivîse û cana jî ne rast e lêbelê sadî heştê û pênc rast dinivîsê em bêjin keyfa me ji vê vîdeoyê hat em dikarin favorît bikin yanî fav bikin an jî em jê derxînin ger we xwest zimanê bigwêrê hûn dikarin li wir de dîsa zimanê bikin zimanekî din ger keyfa we yanî çavê we zaf nabînê hûn dixwazin mezin bikin hûn nivîsa xwe mezin dikin hûn bêlaç ger keyfa we ji nivîsê re nehat hûn dixwazin reş bikin pêr reşkin bilek bikin sor bikin red filan bêvan dikin hûn dixwazin gelek li jêr bê hûn pêlê dikin hûn dibine jor val vir bû jor werhasil vego em dixwazin aile burada yaşamaktadır. Bu ailede daha önce Suriye'den geldiği için artık yaşamını burada sürdürmektedir. Bu kilise yaklaşık mesela dibêje kilise der yaklaşık nêzî takriben hinekî bi erebî çêkirina önce pêşî wisa yıl em pêlê bikin sal ger tu bixwazî tu dikarî li vê kopî bike em carkedî paş te werin vîdeoyên YouTubeê gelekî wisa çê dibe kam dikarin vîdeoyeke îngilîzî temaşe bikin Netflixê em karin mêzênin Every so often, a very lucky candidate from the berendamek pir bi şans every çiye herkes mesela from çiye je mesela eş merdîme I am from zamçı merdin hûn dikarin wisa bikin aynî translate te dîsa li vir e ger hûn tu bixwaze translate bigwêrê bike zimanekî din tu dikarî li wir jî mêzênê erê vîdeoya me wisa bû hêvî dikim ev vîdeo bi dilê we bû